Cudî dema te xweş be. Peyamên ku ji bin konê sersaxiyê derdikevin bi çi rengî ne? Em dixwazin hinekê jî balê bikişînin ser çîroka vî şervanê hêja ku çawa destpêkê navî weke dîlekî hate ragihandin, piştre navî bi şehadetê hate ragihandin. Em dixwazin vê yekê jî serwext bibin, kerem bik. Belê Aras dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe niha em li cem konê sersaxî yê şehîd Roj Qamişlo ne ku bi xwe jî ji bajarê Qamişlo ye. Ciwanekî ku hîna bi temenê xwe 21 salî bû. Bi rastî yanî bi her şervanekî ku îro roj di axa Rojavayê Kurdistanê de şer kiriye ku gihiştiye asta şehadetê ku niha esîr bûye, hêjayê ku mirov çîrokên wan zêdetir derxe pêş. Ev jî yek ji wan şervanan bû ku her roj ku çalakiyên dîlgirtiyan ango esîran li bajarê Qamişlo xwepêşandan dihat lidarxistin, ev malbat jî wêneyên lawikê xwe radikirin û weke her malbatekê daxwaza zarokên xwe yên dîlgirtî dikirin. Lê mixabin herî dawî jî weke ku agahiya şehadetê ji wan re hat. Ew bi wê hêviyê ku careke din çav li rê bûn ku lawikê wan li wan vegere lê mixabin duh jî Meclisa Malbatên Şehîdan wek agahî ji wan re şand ku lawikê wan şehîd bûye. Bi vî awayî malbata şehîdan jî hat vê derê û weke şehîd elan kirin. Bi rastî niha ez dixwazim zêde çîroka wî ji bavê wî nas bikim. Ew kesayetekî çawa bû, berxwedaniyê ku kiriye, çawa tevlî vê xebatên leşkerî bûye. Dîsa jî di malbatê de zarokekî çawa bû, dixwazim ji bêhtir ji bavê wî Mihemed Oso bipirsim, Kerem ke xalo vê derê destpêkê bira serê we sax bê. Sax be, Xwedê ji te razî be, serê miletê Kurd sax be, em spasiya we dikin, xêrhatina we dikin, em xêrhatina we dikin, ser çavan hatin gelkî bi xêr. Em dixwazin îro nas bikin. Niha wan her car derdiketin lawkê we esîr e, doh xebara şehadetê. Wan bi wê hêviyê li bendê bûn. Wala em bi wê hêviyê bûn, gelek hêvî ji me re hatin gotin. Ji ber ku hinka ji me re digot me li hepsa Helebê dîtî, hinka digot me li hepsa Dêrê dîtî. Cara talî jî hevalek dostê wîna nas dike jî. Got li hepsa Axtan min wî dîtî, got li miqabilî min bû bes got li wir navê me hatibû em ê em ê bên berdan, dîl bên berdan û û got ew me nikarîbûn pêr peywendiyê bikin ema min wî dîtî em ser wê hêviyê bûn. Bes piştî ew grûpa got ew tev hevalî wî bûn. Navê wan çar heba pênc berê jî navê Şehîd Raman hatibû bi dî wê dijî navê çar şehîdê dijî hatin. Ew bi xwe grûpa wan heşt bûn ji heşta çar hatin. Em bêtir tirsiyan em me dixebitî. Îca xelkê digot çar heb şehîd in ew sax e. Em bi vê hêviyê bûn. Hevalên wî digotin yan derdorê ji wan. Bi Xwedê yanî ser mesela ê got digot me wan hepsa didîtî. Gelek çîrokên vî rengî derketin. Gelek çîrok hatin gotin. Em jî bi wê hêviyê bûn. Xuta got hevalî me bi ji got çar heb şehîd hatin navê wan hat îlankirin jî di du Amûdê bûn. Yek Hesekê bû, yek Qamişlo bû. Heval Metîn jî bi wan re bû. Di wê grûpa ku li wir bûn şer kiribûn, berxwedan li gor ku behs dikin berxwedaniyek pir mezin kiribûn. Em jî wê hêviyê bûn ku sax be, li me vegere. Lê mixabin di serê me bê bilind e, em nabê mixabin bes elhemdulillah nesîbî wî ew bû, zû çû, xortkî xweşik, delal, şêrîn. Gotin malbatê de jî yê wehîdê malbatê ye. Belê yekî tenê bû. Çawa ye? Taybetmendiyên wî çawa bûn? Kengî tevlê bû? Xebatek leşkerî çawa dikir? Ew destpêkê ez ji te re bêjim yanî ew du xwişkî wî hene. Yek jê biçûktir e, yek jê meztir e û ew wehîd bû, tenê bû. Ji vî alî me dixwest Yanî xuta ev şer dest pê kir, me yanî ca wî na digot ez lawkî dinayînim, lawkê min şêrîne wê la here eskeriya dewletê bike. Te fêm kir em naxwazin here eskeriyê, ji ber vî yekî me lawkî dinanî. Bi dawî di jî tevlî hêzê parastina gelê xwe bû ji bo axa Kurdistanê. Me dilê wî da neşkenan. Yekî tenê bû dilê me bi ser ve bû, me şîret lê dikirin. Lê me nexwest em wê zextê lê bikin ku bigihê asta ku em bêjin nema bi hevalê xwe re her. Û carê tevlî wa bû teqrîben li gor me yanî wek gava di mişter pê da xuyakirin destpêkê di di rûxandina rejîma Esed bêhtir têkilî wî na bi hêzê eskerî re diçû wî hij operasyona dikir hij welatparêz bû hij çeka dikir hij tevlî şera bibe tevlî operasyona bibe bi dizî bê ilmê me ji me re nedigot te nas kir çawa îca digot digot bavo Perwerdak heye li Dêrikê em ê herin bes em ê xwe bi elmîn silah, çek û em ê vegerin. Wela perwerdak li vir de heye. Carekê hevalkî wî ez dîtim. Got tu bavê Roj î? Min got belê. Got got Roj li ku yî? Min got wela dibê li Dêrikê. Min got li Dêrê wele li Dêrikê. Min got ka wer vê derê tu çi zanî ser? Got xalo ez nizanim me nizanim. Got ez nizanim belkî got ma tişta ji teqaliyan re ji devê we dernakeve bel Dêrikê yî. Ev xwe li Dêrê bû. Te nas kir tişt me re nedigotin erê wela. Îro. Ji bo berdewamiya xeta wî, ji bo tişta ku wî dixwast pêk were li Rojavayê Kurdistanê parastina vê axê, hûn gotina we çi ye, sozekî çawa? Ê welahî axa Kurdistanê pîroz e. Ger gerek her kes ber xwe bide ji bo axa Kurdistanê. Lê em dixwazin yekîtiya gelê Kurd çêbibe. Destê dijmin nav xwe de ew destê dirêj em wî destî bişkînin, jiyêkin. Te nas kir çawa? Ji ber ku tim mixabin yanî heta şehîdbûna wî jî xiyanet di cihê wan de çêbûye. Ew xwe li gor me bihîst ew şehîd Metîn hebû. Ew nuqte nuqta şehîd Metîn û a şehîd Baran bû nuqte. Ew li ser ya Ebyad bûn. Heta Ebyad jêr digote Akademiya Basil Derwîş. Hêzê wa kêm bûn, hêzê wana Tevlî wa bûn hewarbûna wav çûbûn. Ew bi xwe bi hewarbûna hevalê xwe çûbûn û li wê derê şerkî giran çêbû. Yanî ew şerê ku behs dikin hevalê wî ku hatine berdan yanî di jêr dibêjin melhemak çêbûyî. Şerkî pir giran çêbûyî bi silahnî pir giran. Ew jî hejmara wa kêm bû, çek destê wan neman, zora wa çû mixabin. Erê wele zora wa çû. Di sê hevalê wan mane bi hêvî ne ku ew hevalê wan jî sax bin. Navê di siya ka tê gotin înşallah ew jî sax bin. Gelek spas. Xwedê sebrekê bidê. Rehmet lê bavê we. Xwedê ji we razî be. Spasiya we jî dikim. Belê Aras. Belê Aras ev jî peyama malbatê bû bi rastî. Yanî tevî ku lawkê wan şehîd bûye ew bi vê hêviyê ne ku hevalên wî yên ku niha agahî li ser wan tune yên ku esîr in ku agahiyek zûtirîn dem de li ser wan were girtin û li malbatên xwe werin vegerandin. Bi rastî yanî weke ku bavê şehîd jî behs kir ku şehîd roj bi xwe li ser ya Ebyad jî re dibijin şehîd bûye ew der jî ku cihê herî ku mirov dikare bêje êrişên giran lê hatin kirin kesên ku li dijî Kurdan rabûn ciwanên Kurd rabûn xiyaneta herî mezin ku li wê derê hate kirin. Bi taybet gundewarên li di navbera riya Reqa û Hesekê de. Ji ber vê jî îro roj ew di bin konê şehîdê xwe de, di bin konê zarokê xwe de careke din vê sozê didin û daxwaza wan ya sereke ew e ku yekîtiya kurdî çêbibe, kurd hemû bibin yek da ku bikaribin çi plan û êrişên li ser wan têne kirin bişkînin. Gelekî spas Cûdî, her wiha serê malbatê, serê miletê kurd sax be. Gelekî spas tu bawekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû.